Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana gelî xuşk û biraya, gelî keç û xorta, gelî kal û pîra, zîro meselekî bêjim, serê ez ê yorim bikim, oşka û jînkî bifikirin, ev çi ye, çi nîne, em ê serênkî xeber din. Rokî elmal bûm, camerekî li min geriya, pirsa min kir sêda çawa yî baş î filan, got sêda tu misaîd bî, min dît dengê wî nexweş tê, dixwazim tenê te re xeber dim, min got temam, ez ê qaskî nêl te kir. Ez derketim, balî çolê da çûm, min telefon kir, min got va ez derketime, dervayê gundim, ez bi tiq û tenê me, û birayê min ka derdê xwe bêje, suala xwe bêje, derdê te çi ye. Wisa kelegirî bû, got sêda, got bû çend cara, û do jî got ev olayî çêbûye, got keşeveqê dertê, ez êvarê tê malê, abû çend cara, got do jî ku ez hatim, keçika min heye 6 salî ye, yek keçika wî heye. Got ji mir dibe baba ku tu diçî, texmînen saetekî, saet û nîvkî, cana 2 saet îcabın de vesaîre, zilamekî tê mala me. Keva ku ha got, mî yê canê bûna ka şûjin, min nizam wî dî ez ê jîra bêjim çê, min xwest hema ku ew xeber de, xeberdan dirêj be, ez sirayê neyê ser min ku ez xeber dim. Heqa ku dûrûmekî zor e ya Rebbî. Ya Rebbî tu nenî serê ti kesî. Got o jî, got keçika min gotiya wala baba ku ez hatime, ku gotiya wala baba zilam ketiye ve mala me. Ê mecbûr gere tişkî bêjim, min got birayê delar, belkî temircî be, belkî vanê ku tên ceyranê dinêrin te dî faturayê has dikin, ê avê be, got na, min got belkî mervê jinikê bin falan, got sêda daha giran tişkî heye. Got daha giran tişkî heye, got keçika min dibe, wala zilam ji min re çikolata mîkolata vesaîre tîne dide min, ew diya min diçin wî alî. Ya Rebbî tu nenê serê ti kesî, ya Rebbî tu nenê serê ti kesî, ya Rebbî tu nenê serê ti kesî. Giriya ez jî ziwa bûm, ez jî tije bûm, min nizam bû ez çi bêjim yani jera. Giriya got sêda meriv derdê xwe nabêje, meriv dibehece, meriv dibêje, Xwedê min çare li ba te dîtiye, min gotiye ez ê derdê xwe ji te re bêjim, ka tê mutlaqa rêkî nîşanî min bidî, ka ez çi bikim. Min got birakê min, got belê. Min got birakê min qur'an te ana got, ez jî ana vay, tu zanî ez jî tije bûm, ez nizam ez bêjim çi. Te dî min got meriv cana tişe doktor, doktor dibe a vê tehlîlê, vê tehlîlê, vê fîlmê ne wisa got belê. Heta nenêrin nizanim bêjim çi. Îca min got bi Xwedê ez ana nizam bêjim çi ji te re. Ez bûme weka ew ka mame, îca bi Xwedê piştî sebeb bike, rokî diro ez ê jinkî alma pirsim, minkî mela pirsim vesaîre, ka dibên çi, ez ê vegerim balteba ka ez ê bêjim wiha bike. Got sêda navê min filan, min jera son dixwar, min got heta ku ez sax bim, reh di vî canî de be, ne ez navê te dibêjim, ne ez tu çi îşî dikî, îşê te jî dayê nabêjim, û ez bajarek dilê jiyan dikî, ez wî bajarî dahî nabêjim. Ew ê vî îşî bi min re bimîne sir, heta ku ez herim mezer. Wallahî ez ji mala xwe re jî nabêjim. Hema ez ê bêjim yek li min geriye wiha gotiye, ka hûn dibêjin çi? Got temam sêt, ez ji te emîn. Min jinkî hevala pirsî, kî grûpê me hene, min ji wan pirsî, ê mela, min got hûn dibêjin çi? Tabî herkê tiştekî gotin filan bêvan. Yekî tişkî mantiqlî got. Got sêda
Go ez inkî peraşter bişînim ê ku ji me re got dûrmayê xweş e. Got van pera bide kê belkî dûrma wî nexweş be û bira mala xwe mimkûn be bira mala xwe jî bajarî bife. Ya jî ku nikaribe mala xwe jî bajarî bive, got çi îşî dike min got îşî te ceneketî. Çi îşî dike ew bi min re heye. Got eger ku nikaribe mala xwe bive jî qene be bira ji wê derê bira mala xwe derkêş ke here cîkî dinê bira kesin zan beyanî. Çikî li ser şüphê meriv bêje çûne hindir wiha kirine wiha kirine şüphelî ye. Çikî şerîet zahir dixwaze anî. Meriv nikare vêya bêje. Min got madî dûrmayê xweş e. îhtiyacayê pera tune ye. Merivekî madî dûrmayê xweş e vêya. Ê got wela seyda tiştê ku ez ê bêjim ev e îja rabêje bira mala xwe jî bajarî bive. Belkî tişkî new bed ara wan da rabe jina xwe berde rabe filan bike wa sebiya wan heye. Eger ku zahir tiştekî hebûna hinka dîtibûne wa filan û bêvan û ev bûn vesaîre temam. Feqet carkî keçik 6 sal ye. Şehadeta wê pir ew nîne. Ê didiya çûne wî rê çi xeber dane belkî tiştekî din xeber dabin. Meriv nikare bêje wela çûne haşa haşa wiha kirine wiha kirine kesînlikle vêya nayê qebûlkirinê. Îja bira mala xwe jî bife. Rabû telefonê wî kir min got bi Xwedê berhesil çend hev guriş hene filan em girişa ku bi min jî xweş hat ev e çawenkî got bira jêra şüphe çê nebe, şüphe tiştekî pîs e, kîn tiştekî pîs e, arada sebiya wan heye, keçika wan heye. Belkî çûbûn tiştekî din xeber dabin ka meriv nizane filan e bêvan e, bira mala xwe jûrê bife. Sekinî got bawer kir hêdî ji mir jî vêya ji mir jî mantixlî tê. Min got mala xwe ji wê derê bife. Rabû çendek ket arê mala xwe ji wê derê bir. Hetanî ku ez sax bim, hetanî ku hiş di serê min de hebe, vî navî wê min ra bimîne heta ku ez herim qebrê. Ji ti kesî re negotiye, ez ji ti kesî re jî înşaallahu teala nebêjim. Îca gelî temaşevana gava yekî tiştekî ji meriv re got ara min û te da be em ne çi kesî din re nabêjin. Maalesef hedem de vêya dosya min ez ê jêr bêjim ev ya birê min e, ev ya xanima min e, jinik divê vêya zilamê min e, tedî herkes bihesiya. Herkes bihesiya. Sir tiştekî pir mihîm e di Îslamê de. Gere meriv veşêre. Amanet. Ha xelkê gotin kî ji me re got amanet bira bate be. Ha xelkê pere tesîmê meriv kir, ha xelkê tiştekî tesîmê meriv kir bira wisa be. Îca ji bûna Xwedê em ji kurê hatin vê derê, em çima wisa bûn? Ser û sebeb çi ye? Şikam xwe hinkî bifikirin aya me çiqa ji însaniyetê maye, însaniyet meşxûl bi pirayî me dev ji dînê xwe berdaye. Îro camiyê me pirî valan e. Îro sozê me hîndî qebûl nabe. Îro gotinê me ne di cîdan e, li gorî zengîna mayrî xeber din, pirê me tabî, li gorî feqîra mayrî xeber didin. Îro em nikarin şeveqê wextê ku em ji xew şiyar dibin heta êvarê ku em razin, em nikarin bijimêrin ku me çiqa vir kiriye, vir. Ku Xwedê dibe lanetallahî alel kazibîn. Kîv rav bike lanet lê were. Îca em xwe dûst dikin. Ku me li mêj kir em zamin em çima li mêj dikin. Kevak me meha Remezanê rojî kirt em zamin em çima rojî dikin, rojî bû çi em tîv birçî dibînin. Qey ihtiyaca Xweda bi rojiya me heye, tîv birçîbûna me heye. Naxir. Em zarokê xweşik terbiye bikin, xweşik wan mezin bikin. Ser ehlaqê însaniyetê, li ser ehlaqê İslamiyetê em wan mezin bikin. Kevak em sebiyê xwe hînî helal û heram bikin, bi me re jiyan bibîne, binêre ku wa bav dê heram naxwin, bav dê ticarî viran nakin, ew jî bûye awayî mezin bibe. Meyveyek heva dikeve, binê dara xwe dikeve erdê. Naçe binê dara kadinê nakeve erdê anî. Ama
em bi telefonê li ba Sebiyê xeber didin, em diwê wela endel malin filan derê. Halkê kêleka Sebiyê xwe me li malê me. Kur dibe çê qî dibe me cana gerek mere vira bike. Em Sebiyê biviya we hanî hînî vira dikin em ji me tune ye. Yek têl derî dixe ca min de deyndarê me ye, em Sebiyê re dibin bêje nel malê. Yaxud yek telefonî me dike, em nêrima filan kesê nav dertê, em Sebiyê re dibin tiveke bê wela bavê min çiye filan derê. Em Sebiyê xwe hînî vira dikin biya wayê, em hînî vira dikin vira. Em Sebiyê xwe hînî însaniyetê bikin, hînî İslamiyetê bikin. Kevak me Sebiyê xwe hînî İslamiyetê, hînî însaniyetê nekir, timamê üniversite dinyayê bixedîne ji boşê. Dibek bive alim. Di wî alanê de kî ji alan devra ve, ama wê nebe însan. Ji me re însaniyet lazim e, ji me re İslamiyet lazim e. Maalesef îro li gelekî ciya me re dibîze, ya Rebbî ku cana hinek tiştê dijî me re dibîze heye ya, ku pîrekê zewcan dî bi kîra radibin rûdinin, ku zilamê zewcan dî bi kîra radibin rûdinin. Maazallah ya Rebbî, ya Rebbî, ya Rebbî, em di çi devrê de ne? Em deynê hevdû nadin, em hevdû dixapînin. Yani çar xuruş pere hema bira were, bira ra xeber nade, kuştin dikeve arê. Bawer ke eviya dersekî pir mezin e eger em îbretkî jî bistînin. Gelî temaşevan e. Em ser vî eşka bifikir, em Kurda hatin vê derê anî. Berê wallahî xelk di heyatê de nediket şüpheyê dayî ku pîreka wî çiye mala filan kes, qîza wî çiye mala filan kes. Îro em zamanekî wisa da ne ku pîreka meriv nel mal merdivekî dî çû ku derê şüphe çê dibe ji mervara. Qîza meriv nel mala şüphe çê dibe mervara anî. Em heqa ketine zamanekî xerab yanî. Hûn tevk bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda